Belê temas temaşevanên hêja li ser van babetan jî li Stûdya RK me mêvandariya birêz Fêsal Yûsif, endamê Emîndariya Giştî ya ENKSê û Rêxerê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê kiriye. Mamoste tu bi xêr hatiyî. Mamoste em ê ji vê projeya projeya destûra Sûriya ku Mosko amade kiriye û li ser beşdarbûyên Astana belav kir em ê ji vê dest pê bikin. Çi zanyarî li cem we hene wekû ENKSê li ser vê proje destûrê? Yanî berî çend mehekê projeyek destûrê carek dîtirê bela bû gotin Rûsa bela kiriye. Belê. Me ji Rûsa pirsî negotin erê ne me bela kiriye û negotin na jî. Ew niha jî ew reşbelek li gor civata Esetana wek hinek kesê nêzîkî wayî bela kirî. Ew reşbelek heye bes hê xalê wê Bi rengekî fermî hê bela nebûna. Tiştê tê de hatî li ser ya ku berê ew reşbeleka ku bela kirî hinek tiştê nûtir xistinê de wek dîtina me jê re heger ew bê tiştekî baş e. Mîna çi? Tu behsa çi dikî tiştê nû ku li wê reşbeleka destûrê zêde kirine? Yek jê dibêjin gotina erebî ji navê Sûriya tê hilanîn dibê El Cumhuriyê Sûriye. Yek jê dibêjin mesela berê serokê Sûriya divî bû misilman bê niha na mesela misilmantiyê tune. Ya dîtirê meselê komeleyên gel çê çê dibin dewsa ewa ku niha encûmena gel Meclis Şab yek jî ya ê heremî. Her yekî jî selahiyatê wa tê de zelal hatiye jî meselê kurdî dibêjin zimanê kurdî li heremên kurdî bi zimanê erebî re zimanek fermî resmî ye. Selahiyat ê weke dibêjê ê desthilata tê belakirin li li paytextê û li va heremê ku weke dibêjê hikmê zatî tê de. Nisbet kurda zelal ev hatiye û gelek tiştê dî hene selahiyatê serok Kêm dike ji mesleha va encûmenê ku çê dibin ê cemîyatê ew ê ku nav bê cemîyatê gel yan jî cemîyatê ê heremî karin endamê mehakimê destûrî deynin, karin gelek tişt selahiyatê ku berê bi serok ve li wa divegirê ber bi nîzamek bira demokratî temsîlî diçê. Belê. Li gor wê reşpelikê wê Sûriyaya nû bi çi şêweyî be, yanî şêweyê dewletê wê elmanî be yan jî wê federalî be, wê çi be? Ew tu were li vê cih ne tenê li destûr de jî hatiye û rêkeftina sûlas ya sê dewleta ya Tirk û Rûs û Îranê jî hatiye. No Sûrî wê dewletek ne tenê Ereb, Kesê ku tê de, kesê navnetewî ê ku tê de Kurd in, Ereb in, Asûr in, timam ev dewlet wê bi wa timama bê. Bi qasî wê jî dewletek ne taifî. Berê gotibûn elmanî belkî hinek ji va hêzên çekdar gotin na, ne taifî jî bi teqdîra min nefsa encamê didê. Û bi qasî wê jî gotine meselek demokratî. Ev tenê kafî ye yanî li ser ava bê dan û standin. Ev nayê guherandin. Eva no Sûriya ne tenê miletek tenê ye. Gelek milet in divê mafê wana pêkhatî bin. Dewletek ilmanî bê, dewletek her kes tê de bi heq bê û bi demokratiyet û ewna li ser ava dibê hevpeyvîn ser dibin û bi nisbet Kurda jî ev destûrê ku hatiye belakirin cara dî jî û vê carê jê pêşketîtir hatiye. Baş e mamoste me bên ser ev ragihandina Lavrov ku dibêje roja îna hatî wê li gel nûnerên opozisyona Sûriyê li Moskoyê bicive, ev civîn ji bo çi ne û çima li Moskoyê? Ez dixwazim berî wê bêjim civata Setana gelek li ser hat sekinan no wela bes tenê ya ji ser sekinandinê ye. Rast e yanî komê çekdar evê ku hêzên çekdarî ku li Helebê û ew piştî wê ew birin û rejîm jî. Lê ne tenê mesela şer sekinandin. Şer sekinandin berê jî di mesela ew biryara Encûmena Parastina ya Navdewletî do do 54 dibêje divê şer bê sekinandin, divê heremên dorpêçkirî alîkarî bikin û divê kesê girtî. Ev rêkeftinek li ser bû bes bi qasî wê jî mesela siyasî ev kesê ku berê ev şer ser nedisekinand heger rejîm heger ev hêz zindî tirê jî erêkirinek li ser va tiştê ku niha me goyê destûr de jî yan jî di wê rêkeftinê de hatiye Sûriya na gelek tenê yanî Kurd, Ereb, Aşûrî, Siryan wê dewletek ilmanî bê wê demokratî bê yanî tiştekî gelek muhim e. Niha jî Mosko wextê vê meseleyê dixwazê dixwazê wa kesa carek dî dawa bike rê vekê ji bo Mesela heger li gor ku hatiye di wê rêkeftinê de jî Cinêv dest pê bike li gor biryara 2254. Timam erê kirine ku wê ber jî pê bidê civat bi xwe teşawiriye ne heta niha navê dixine civatek şêwirmendiyê bi va hêzare karibin bi hevdû re şandekê çêkin nerînê wa yek bin ku herin vê carê jî wek carê dîtirê opozisyon û rejîm rû bi rû bi hevdû re rûnin û karibin bigihin hinek encam. Baş e hûn wek we ne kesê nirxandina we bi giştî ji Kongreyê Astana re çi bû? Ji aliyê civînan ve, ji aliyê kesên beşdar nûnerên dewletên herêmî, ji aliyê encamên wî kongrî nirxandina we hûn wek we ne kesê ji vî kongrî bi giştî re çi ye? Ya serekî di Kongreyê Esetana ya ku em dixwazin mesela şer sekinandin Encûmena Niştimanî Kurdî bi her karekî ku şer bê sekinandin di Sûriya de heger şer neyê sekinandin kesek nikarê gava di dua bavêjê. Heremên dorpêçkirî jî wê bimînin û kesê girtî jî. Ev her sê xalê yekemîn ê ku berê li ser hat şixulandin di Esetana de erêkirinek bû ji aliyê rejîm û ji aliyê hêzên çekdar ê ku ev mesele bi destê wan e tiştekî baş bû. Bi qasî wê jî meseleyê siyasî ew şêwirmendên siyasî ku çûyî û tîqenî jî ê çavdêr bû ê ku tevlî bû. Ê me bi nisbet me wek Encûmena Niştimanî Kurdî em beşdarî bûn bi şexsê serokê encûmenê ne endamekî di îtîlafê de ya li deraha. Em bidine nîşandan her kongrekî ser Sûriye çêdibê divê haziriya me tê de hebe. Welew şer sekinandin bê em tev manîne pê û divê wekî dîtirê jî em dengê xwe bigihênin kesê navdewletî wek ku me gihan nerîna me ya di encûmenê de ku em bînin ew tiştê ku di rêkeftinê de hatî Sûriye dewletek elmanî dîmoqratî divê miletê kurd tê de bi mavê xwe şeh bibê. Dewletek lamerkezî jî heta di vî destûrê me ku dîsa ew de jî hatiye lamerkezî hatiye û ev nerînê me tiştekî baş bû. Esetana bi destxistineke gelek baş bû, destxistin ji bo ino miletê Kurd tê de amade bû bi şexsiya xwe ya îtîbarî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî. Tiştek dî dixwazim zêde bikim, yanî gelek îştegalî bû ser mesela encûmenê. Em neçûn piştgirtinekê ji alîkî re, ji alîkî wek ku dihat gotin û em çûne komê çekdar û ewna, em çûbûn nerîna Kurdî, siyasî, tesewira me ya Kurdî, tevayiya ku me timama Kurda Hingî du encûmen hebûn me bi hevdu re imze kiribû. Ma karîbû em bigihênin kesê sufera û kesê navdewletî. Nerîna kurdî heger nedaket mudawelê jî lê hat bihîstin û hazirî jî giraniyek bû ku beşek ne hindik bi va berpêçûna ku kesê navdewletî dixwazin Sûriyek elmanî dîmoqratî ava bibe. Belê gelekî spas birêz Fêsal Yûsif, endamê Emîndariya Giştî ya NKS'ê û Rêkxerê Giştî yê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê li ser amadebûna te îro li stûdyoya Arkê zor spas.